Mehmûd Ezîz Şakir, hunermendê Kurd yê ji Serê Kaniyê li vir mîvanê min e. Mamoste Mehmûd tu bi xêr hatî. Spasiya we dikim û spasiya karmendên Rûdaw yek bi yek dikim. Serkeftinê zêde em ji bo Rûdaw dixwazin. Mala te ava. Ez roj bi roj te gênçtir û ciwantir dibînim. Gelekî spasiya te dikim. Îro me got em ê bikin, em ê stûdyo îro saet heft bikin ji bo xatirê xelkê Serêkanî pêşkêş bikin. Tu jî xelkê Serêkanî yî mamoste Mehmûd. Kî niha di mala te de ye li Serêkanî? Ma kî di bala min de ye? Kî mayê? Kî mayê ku di bala min de be? Lawkê apê mabû ew jî. Na, di mala te de kî maye? Xanî te, mala te, kî tê de ye? Kes nizan kî di mala kê de ye. Ji xwe re difiroşin hevdu, bi kirê didin hevdu, difiroşin hevdu. Tu nizanî kî ne? Bajarek e, na, wek bê bajar giş diger bû. Ne malek û dido ebe wela filan be, wela mala min çûye. Ne mala me û birê me wê, merivê me û bajar giş çûye. Kurd û ereb û çeçan û û wek dibê kirîbanê me mesîhiya em giş wek bira em jiyan li Serêkaniyê. Yanî Serêkaniyê bajarekî ka çawa ji ser bêjim hunermend gelek afirand, ebtal wek dibêje. Rast e. Şair û bajarekî biçûçik bû Serêkaniyê. Yanî tu karibê 70 80 hezar insan ana wek dibê. Niha kî tê ereb in, tirkmen in? Kurd mird dibîn tê de nemane yanî. Kurd gelek hindik tê dimane yanî êk ser malê xwe maye ew jî wek tê bêje ne bi hesanî dijî li wira. Lawkê apê bi lor bû ew jî xiraz bi radê xwe tiştê xwe firot û reviya. Çû na. A çû Helebê reviya. Te hewl neda, muhawele nekir meselen bipirsî yên ku di mala te de ne, di xanê te de ne, yanî tiştekî ji wan re bêjî, mala te ye. Tê be çi? Bajar giş wî têşkêr bê ji bira destê kes nema ne kes yanî ne ne di destê yekî de tê bixeyo tê bê viya derx viya têxê viyê meselen ez viya qebûl nakin di xaniyê xwe de bajar giş çûyî yanî kî bidikê. Baş e meselen mamoste Mehmûd tu birayê xwe rehmetî Mihemed Elî Şakir hunermendekî gelekî naskirî bû arşîfeke mezin we kom kir çi hate serê arşîfa we? Arşîfa me a min li Helebê çû, ew jî li Serêkaniyê çû. Li Helebê jî? Helebê arşîfa min giş çû. Bala min li Helebê bû. Li Helebê jî şer di şer de arşîfa te çû? Ez di şer de çû erê di nabêna wek dibêje nîzam û Çekdaran de çekdaran de. Demê cêş hur bû. Erê ja çîk lê ket sarûx li xanî ket û berî wê xanî me vekirin yani diza vekir û dizîn û piştî wê agir berdan yani tiştê tiştê ji xwe bir êdî jî agir berdanê û ûd û bûd ve te dî şixulê yani ceman guneyê şikanandin giştek ûd û keman hebû cibiş hebû tişt hebû gel giş şikanandin. Û li serê kanî? Serêkanê jî û di mamoste çû û kemana wî çû, kemana wê 200 sal e emrê wê. Kemana ku temenê wê emrê wê 200 sal bû? Eh, çû. Ji xwe ber arşîfê dikeve, ber tişta nakeve, ber arşîfa xwe dikeve. Îca tiştê CD diba ê digiş çû. Yanî tiştê ku li mala we bû, di xanî de bû, dema ku çekdar ketinê, Ew arşîv jî birin. Talan Arşîv çû sual kirin ku ew keman û va keman û ew tiv dişkeran vana nahêlin. Vana gune ne cem wan. Gune ne vana. Ew rêya vegerê hebe tê vegerê. Ê bi Xwedê em nizanim. Gerek em vegerin. Ez dibêjim yanî bajarê me ye yanî ne wexta ez hatim vira elisa ez ê vegerim. Ê bi hev neket. Yanî Sûrî giş li hev ket. Rast e. Lê mamoste çi çi bîranînên te li Serêkaniyê mane yanî? Bîranînê me sala 68 hatu em çûn Serêkaniyê me Yusuf Barazî rast kir. Bêbihar. Ew şairê me mezin ê ge 68 em çûn Serêkaniyê sê stran da min û piştî wê sê stranê di da min û em ser hev du wek dibêje nasiya me çêbû. Û ja me dostê me Serêkaniyê çêbûn Ereb û Kurd û musîqî li Serêkaniyê pir bûn yanî Ereb jî Kurd jî. Serêkaniyê gelek afirand gelek hunermend jî û wek tê abtal jî û Ereb û Kurd. Gelek stranên xweş jî we gotin yên rehmetî Bêbihar. Min şeş stranê Bêbihar da min şeş stran. Bi pênc di îzahê tomar kir. Çi îzahê mamoste? Îzaha Kurdî di li Bexdadê. Ya Bexdadê. Çi sal bû? 69. 69 tu çûyî Radyoya Bexdadê? Belê. 69 min sê stran weşaye tomar kir. Gulîzarê û şî Borîhan te lê Birlêcanê min her sê stran tomar kir li wira. Û piştî ez vegeriyam sê stranê da min piştî wê ji mamoste Hemd Elî xwe gihand. Wek kariyê jarê bi ser min derxûr û jam. Yani Mihemed Elî Şakir birayê te pişta te bû. Erê ne bes pişta min bû. Cêwiyê min bû dikare bêje. Wî okê neda stranê, ew stran cem min ke enû min çênekirî, min nestrayî. Divê wî bigota okê, ew ê çaxê ez yanî bîna xwe distendin û ev stran serkeftî. Heta niha jî berdewam tê heta kengî strana bêjî mamoste Mehmûd? Ê bi Xwedê nizanim. Heta dengê me hebe bêj, dengê me nema bê rûnên. Dengê te her heye? Ê nizanim carna heye carna tune ez nexweş ketim fetrakê. Walla selametî be. Spas dikim. Selametî be. Em em ji te hez dikin dizanî. Tê bîra min dema temaşevan nênêjo. Tê bîra min dema ku digotin Mehmûd Ezîz Şakir hatiye Kobanî bawer bike em hemû kom dibûn ha. Wê demê hemû diçûn mala mala kê tu dianî mamoste Mehmûd? Ebdulqadir Qetwan bû. Ebdulqadir Qetwan bû. Ehmed Ebdî bû, ço bû, dostê min li Kobanî. Digotin Mehmûd Ezîz Şakir hatiye. Kesek li bajêr nedima hemûan berê xwe dida cihê ku tê stran lê gotibana. Rast e. Ti caran ji bîr nakim ez. Na ji bîr nabe. Rastî. Bina serê kanê li gor biçûkbûna wê gelek hunermend jê derketin, komê muzîkê derketin. Yekî wek Nûrî Eyûb vetlê serê kaniyê ser mistewa alemî. Ehmed Remedan bû, Hemîd Heyder, aptal jî derketin. Rast e, rast e. Mamoste Mehmûd te ûda xwe jî aniye? Erê wala. Baş e, bê tu biçe ku derê Mehmûd Ezîz Şakir gerek ûda xwe. Ûda min hemêza bide. Ûda te her hemêza te. Sîlaha te emrê vê ûdê çiqas e? Ev ne ne pir serê salê de ev xortik navî wî Cîhad ji Elmanya ji mir diyarî şand. Wellahî destê wî sax. Ez spasiya wî. Dengê wê xweş e. Baş e îdare ye. Ti hîn te yanî hîn hîn destê te xurt in ku tu lê bidî. Xwedê ez bê baş. Ew hevalê min î endezyarê deng dibêje, Sêvan dibêje vê hinekî deng hinekî daxe ev ji bo ewdê hatiye. Ha ne ji bo dengê min e. Na ew dengê te li wir e. Ha eh. Temam e Sêvan baş e? Tamam. Tî çi ji me re lêxî? Bi kurtî. Pirçakî ser serê kaniyê bêjin. Serê kaniyê. Serêkaniyê me berdaye loy loy Bi çola ketim Li bil destê dijmin maye loy loy Ax loy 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 Em jê dûr ketin. Îro li Efrînê ci xweşin e dilê Kurdan tu bîrîne. Dê rabin em wê rêzgar kîn ji dijminî div bixwînim. Li Efrînê îro şîn e dilê Kurdan tu birîne. Dê rabin em wê rêzgar kîn ji dijminî div bixwînim. Mala te ava be mamoste. Dilê me birîn bira yanî ne ne Serêkaniyê tenê Efrîn û Girê Spî bi rastî yanî bi sedhezara însan penaber bûn û behdilîn. çola ketin û şev qetiyan û malbat xwe di wan da kirin. Bi rastî yanî em ê bên çi em bi hêvî ne em bi hêvî ne vegere û wek dibê malbat giş vegerin welatê xwe û bi kêf û xweşî û şahî. Mala te ava be. Gelekî spas mamoste Mehmûd Ezîz Şakir. Gelekî spas û temenekî dirêj, siheteke xweş. Gotin nexweşî lê ez zêde nexweşî li te nabînim. Wê rojê ji min re yekî got Mehmûd Ezîz Şakir emrê wî bi ser hefteyî ketiye. Min got zêde neke. Na na bi ser hefteyê ketî xeber. Bi rastî wela min got zêde nekin yanî mamoste Mehmûd Ezîz Şakir emrê wî ne heftê ye. 65 ew qas. Na na zêde heftê. Wela. Belê. Heftê derbas kiriye. Maşallah. Dil ser xwe yî bi rastî. Spas dikim. Gelekî spas tu bûyî mîvanê min kêfxweş bûm. Spas dikim ji Rodaw re û ji te re û ji karmendê wê yek bi yek re. Em wek dibêjê tim serkeftinê bo Rodaw dixwazin bo mîdyê kurdî bi tevayî. Gelekî spas. Zor zor spas. Spasiya we jî dikim. Gelekî spas.